Mêvanekî min heye birêz Mehmûd Biro siyasetmedar li Oslo digel me ye li Norwêc. Kek Mehmûd dema te baş. Ev îtîfaqa nabeyna hereka Talîban û digel Emrîka piştî 19 salan piştî ku ev hereke hatike polînkirin herekeke tîroristî ye. Piştî ku ev amade nebûne Usame bin Laden teslîmî Emrîka bikin, eger tu vê rewşê polînke ser rewşa Sûriyê, şerê li Idlibê û hêzên bi bandorê nava Sûriyê gelo Dîna de êdî li Sûriyê jî guhartin nayêne kirin ji ber ku siyasetê çu tişt mustehîl nîne. Belê silav û rêz bo te û temaşevan û guhdara. Bi rastî bi çirkeyekê dixwazim sersaxiyê ji hemû hunermendê Kurdistanê re bixwazim ji bo koçbarkirina hunermendê mezin Seîd Yûsif. Helbet peymana Amerîkayê li gel Taleban Ev tiştekî zelal di dirêjayiya mêjû de ji xelkê re, ji pispora re, ji me kurda re jî hatiye zelalkirin ku her bercewenda xwe li ku dê bê wê li pey biçe, bi terorê jî bê wê terorê xwedî kê û ava kê wek sala 60 niha tecrûbe li ber çavê me ye di mêjû de çawa dijî Sovyeta berê û komûnîsmê wana ev hereketa radîkal ya ku serkêşiya wê heta giha serdema Usama bin Laden wana ava kir ji xwe re ji bo ku bercewendek xwe yê teng bi kar bêne. Amerîka û hemû zilhêzê dinyayê bi taybetî li ber vî tiştî de gelek hişyar in, ji ware gelek siruştî ye. Ji alîkî de em dijî terorê û radîkalîzmê ne û ji alîkî ve jî peymanê ew dikin. Wate ev helwestê cîhanî, dinyayî bi tevayî gelek cara dimênin wek hibra li ser kaxezê bi rastî. Belê Kerem. Bandor. Belê Kerem bê behsê rewşa Idlibê bikin. Kek Mehmet tu zanî li Idlibê şereke dijwar heye karvedan hene karvedan ser astê eqlîmî nêvdewletî jî hene. Yanî hemî dema pirsên Sûriyên germ in lê Idlibê pirs germtir kiriye. Yanî tu çawa dibînî gelo wê ev wê rewşa Sûriyê berev çi aqarekê din biçe? Wê tas'îdtir bibe yan êdî dê xavtir bibe? Mesela Idlibê meseleke gelekî têkilî hevdû bûye yanî bi rastî tu pispor û zanayê dinyayê hemû lê kom bikê her yek analîzeyek taybet didê lê di dawiya dawî de tiştê ku ji me re ronak dibin zelal dibin ku Idlib bi tevahiya xwe wê di serdemekê de belkî ne gelek dûr yanî wê vegerê jêr desthilatdariya dewletê ji ber ku Bercewenda stratejîk ya Rûsya di vê de ye, têkilbendiyê wê ku li gel Rûsyayê hîn ji serdema Hafiz Esed û heta îro heta dirêjayiya pêşerojê dixwazê biparêzê, wê hêlê ku desthilatdariya wê na berferehtir bibe. Ji aliyê din ve jî mesela hêzên em bêjin opozisyonê ku di hundirê wê de ne, Ew hêzê hana palpiştiya xwe ji Tirka digirin bi derecayekê. Di vir de gelek xelk dibêje belkî Tirk û Rûs bikevine şerekî û aloziyeke giran bi hev dûr e. Ez wêne gelekî dûr dibînim yanî. Belkî kuştinek li vir, bombebaranekirinek li vir li dera dîwana lê bercewendiyê Rûsa û Tirka di nava hevdû de, şîrkatiya wa dûr û dirêj di nava hevdû de nahêlê ku ev şerê hana çê bibê. Ji alîkî ve tiştin hene divê ji xelkê re zelal bibin. Mesela bercewendiya bazirganî di nava Rûsya Tirkiyê de gelek e. Yanî 3.86 giha 18.6 sala 2018 de ji dahatûyê ku qizincî jê dibê tenê di warê bazirganî de yanî ev ştegalî li ser wê dibê bi milyarê dolara bercewend nava wa de hene. Ji bilî ku îro bercewendiye gelek serekî heye di nava Rûsyê û Tirkiyê de veguhestina gaza Rûsî di erdê Tirkiyê re heta digihê dalî ser sînorê Yunanê û bibê senterekî mezin ji bo ku bela bibe li cîhanê û li Ewropayê timamê ev bazirganî û bercewendiya hana zû bi zû lingê xwe lê nakin Tirk û Rûs. Îro roj weke planê tektîkî di nava wa de hene. Hemû rêkeftîne ser bercewenda xwe ya duayî ser Belê ewa te gotî taban heta 40% ya gaza serûştiya Tirkiye hemû li Rûsyê tê de. Yanî wan îtîfaq û levhatinên stratejî yên bazirganî yên emîqe ne. Lê li pişt perdê tiştên din hene. Dibe daxuyanî bo raya giştî bête dan. Lê li pişt perdê gelo tu bînî ka Idlib wê rewşayê berev kî veçe. Tirkiye dibêje bi tuayek em li vir seheb nabîn. Pêşveçûnên meydanî jî di berjewendiya rejêmê de ne. Îro jî rejêmê gelek dever topbaran kirine, balafirên Rûsî piştevaniya wê kirine. Yanî tu çawa rewşê dibînî? Rewş wek min got destpêkê gelek aloz e. Di bahweriya min de Tirkiye bi taybetî Erdogan yanî hilkişiyaye wek dibê serê sêlimekê gelek bilind û nema dizanê çawa jê vegerê xwarê wê bikevê di bahweriya min de. Di pêşerojê de wê bikevê û ev omîda me timama ye ku em wî ketî pelixtî li erdê bibînin. Piştî vaqa karesetê ku anî serê miletê me him li Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî û heta li Idlibê miletê feqîr û hejar jî. Yanî di vir de tenê hewara xwe digihêne yek xalê. Îro xalek girîng di nava em bêjin madeyê NATOyê de heye xala 50. Bi pêwîst e Amerîka were vê xalê cih bi cih bike. Yanî ketiye mewqifekî pir pir lawaz de. Hewara xwe digihêne ku dewletê NATOyê werin pê re. Ji ber ku peymana NATOyê di vê xalê de divê her êrîşek li ser dewleteke endamê NATOyê êrîşe li ser hemû a wata divê hemû bikevine erkê xwe û liv û tevgerê ku wê dewletê biparêzin. Amerîka bersiva vêna da. Yanî bersiva vêna berdevkê NATOyê hişkere got got yanî em xwe şik bi zelalî dibêjin Tirkiye derbasî Sûriyê bûye ne bi nerîna me derbas bûye wata ne bi rêkeftina me bi ne bi izna me bi kêfa xwe derbas bûye em berpirsyariya îro zerermendiya ku dixwê wata di warê siyasî de em nahilênin. Belkî va tişta hemû bi zelalî nabêjê lê nava gotinê û nava xêzê gotinê ev in maneya wê ne ku em nikarin berevaniyê di ber de bikin. Belê belê tu zanî NATO hevpeymaniya nêvdewletî ya NATO ew ê jî ew ê kesê bête hevpeymaniye vê komeka bi nûdan heye gereke van bi nûdan bi cî bike yekê ji wan bi tu awayekê nav bê eslîhê giran yê feqîlê li Rûsyê bikire. Kirîna S 400an û ladan di gelek binûdên vê hevpeymaniyê. Redkirina daxwaza Trump ji bo kirîna S 400an. Gelo ev nayête wê hatayê ku êdî NATO jî weke caran bi bandor piştevaniya Tirkiyê nake? Tirkiye bi serê xwe hiştiye li Sûriyê? Tirkiye helbete di bahweriya min de wextê ku em helwesta berdevkê NATOyê dibînin ku dibêje em dikarin yanî çilo ne bi dilê me ye ku êrîş li ser Tirkiyê tê hevalbendeke me ye dosta me ye lê em nikarin hêzê xwe ji wa herêmê Kurdî ku anha lê ne bişiyêne Idlibê berevaniyê yan jî piştevaniyê di ber de bikin. Wata bi nîvê dar digirê bi beramberî hevaldosta xwe ya stratejîk ya NATOyê. Yanî gihaye behweriyekê esteke mezin ku êdî ev dewleta Tirkiyê nema êdî vedigerê wek wê hêz û himeta xwe yî berê ku karibê bi fişara xwe deynê ser dewletê hevalbendê NATOyê bi taybetî Amerîka yan ûnê mercê min û şertê min pêk bênin yan jî ez ê wa bikim wata yan jî yan ez ê leyîzim yan ez ê xira bikim. Amerîka gihaye behweriyeke gelek mezin bi taybetî piştî ku Tirkiye û Rûsya têkilbendiyê we ketine warê stratejîk de ji warê em bêjin ji tektîkî ketine stratejîk de warê ev mesela ez 400 ku tenha anî ziman warê bazirganî yanî Tirkiye şirîka heftemîne ya herî mezin bi Rûsya re îro yê ku alûgorê bazirganiyê li gel wê dike duwem bajar e piştî Elmanya yê ku Hawirdeya kel û pel û bazirganiyê dikê di nava xwe û Rûsya de û cîhanê. Evane hemû jî kê tê wê wateyê ku Emrîka behweriyek baş girtiye, êdî Tirkiye di pêşerojê de wê gelek nema lazim bê jê re, wê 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 çe wê alternatîvekî ji Tirkiye re ji xwe re di pêşerojê de bibînê di behweriyan de wê bi tena xwe bimênê. Zerermendê reqem yek wê ew bê û sûdmendê mezin jî wê Emrîka û Rûsya bin di vê çareseriyê de. Belê kak Mehmûd xwe cî û siyasiya deverê berdewam di guhertinan de ye. Wê bizanî wê rewş çawa be gelo Mehmûd bi Rûsya sermedar li Oslo digel me bû. Gelekî spas kek Mehmûd.